ku di dilê xwe ji bo azadiyê lê dide, fikr û felsefeya Rêbertî ya li ku cîhanê belav bûye, bi taybet ji bo jinan bû ronahiya cîhanê, jinên ku di vê herêmê de têkoşîneke rastiyê li hemberî îdeolojiya cur bi cur, li hemberî desthilatdariyê îşkence hewl didin ku rastiya vê jiyanê derxînin û tarîtî ronî bikin. Şoreşa jinê ji îspata vê yekê ye. Her wiha jinan di vê herêmê de ji qadên siyasî, civakî û hunerî û leşkerî her wiha qadên cur bi cur de têkoşîn kir û li hember zilam zordarî têkoşîn kir û çek hilda ser milên xwe ji bo parastina rûmet û azadiya gelan û nehişt ku îdeolojiya reş ya zilam belav bibe, bi têliyên xwe tevna pêşerojê netew demokratîk dide rû û her wiha dide ku civakeke demokratîk ku hemî netew, ol, ziman ku tê de bi hezkirin û aşîtiya jiyanê bikin. Ev jî bi saya Sakîneyan û Fîdanan û Leylayan û hemû jinên ku xwe feda kirin ji bo jiyaneke rast, em weke jinên ciwan yên Saziya Malbatên Şehîdan em vê cejnê li hemû jinên cîhanê û li hemû jinên têkoşîn azadî pîroz dikin. Leyla, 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 Leyla. Jinên ciwan, jin azad dikin, ber bi tala herikin. 2019 deng ve çiyayê.